Anîn, dema boriya têdeyî. Min anî, te anî, wî anî, wê anî, me anî, we anî, wan anî. Neyîniya wê. Min ne anî, te ne anî, wî ne anî, wê ne anî, me ne anî, we ne anî, wan ne anî. Dema boriya çîrokî. Min aniye, te aniye, wî aniye, wê aniye, me aniye, we aniye, wan aniye. Neyîniya wê. Min ne aniye, te ne aniye, wî ne aniye, wê ne aniye, me ne aniye, we ne aniye, wan ne aniye. Dema niha. Ez tînim, tu tînî, ew tîne, em tînin, hûn tînin, ew tînin. Neyîniya wê. Ez naynim, tu naynî, ew nayne, em naynin, hûn naynin, ew naynin. Dema bê. Ez ê bînim, tu dê bînî, ew ê bîne, em ê bînin, hûn ê bînin, ew ê bînin. Neyîniya wê. Ez ê neynim, tu dê neynî, ew ê neyne, em ê neynin, hûn ê neynin, ew ê neynin.